Em gava dibên huner, huner huner jî jiyana însan e. Ji dil û can tê, ji hundir tê huner. Sala 1934 a ez welidî Mijdiya xwe li Qamişlo, Sûriyeyê. Bavê min got gava ketim tu vana ew bikî dîsa ez ê dest pê kim. İşte ana cana şaş dikim. Bûyîna min 1934 e Qamişlo Sûriyeyê. Gava gihîştim emerê min 18 salî me mekteb xilas kir. Mekteba ba me sefa şeşe xilas dikirin dîplom distandin. Serê jî min dîsa tekmîl kir heya heşta neha. Bavê min got wela wa tu îdî mezin bûyî ez te naşînim senaet. Min got çima? Got ez dixwazim tu dest bi hunerê kî. Min got çima? Got çimkî ez jî tu wa dizanî ez bilûr lê dixim. Ez jî hunerê hez dikim. Dixwazim tu jî weka min derî hunermendek. Me got ser çava. Çû ji min re ûdek kirî anî û min dest bi wî ûdî kir. Min şande ber destê mielim. Heya şeş meh ez hinekî pêş de çûm. Emrê min bû 20, ez îdî pêş de ketim. Min dest pê kir ez herim şeva, ev di Sûrî de. Min dest pê kir ez herim şeva bi sê zimanan me digot. Erebî, Ermenî, Kurdî wê gavê li wirê. Heya çend sal em me dest pê kir îca em diçin daweta, şayiya. Ez baş pêş de ketim. Heya derê welat vebû, derê Ermeniya vebû, hatin me birin penaberî sala 1966 a. Epey Ermenî kişandin ji Sûriyeyê me birin Armeniya. Li wirê her yekî sinetê wî pirs kirin. Ji xwe wê gavê ez baş lê dixist û kilama jî digot. Min şixulandin nava radyoyê pirs kir. Belê mamoste wekî we jî behsa wê kir pêşiyê yani we bi daxwaza bavê xwe piçek dest bi Belê. senetê kiriye. Lê ez dixwazim behsa cumbişê bikim yani we got pêşiyê ûd ji min re kiriye min A ez yani ferqa wî bêjim. Erê. wateya cumbişê ji bo we çi ye yani? Gava min dest ûd kir, salekê min ûd lê dixist, wan çaxa wan sala cîhaz mêhaz tune bûn. Me zora xwe dida ser dengê xwe. Me zora xwe dida ser ûd, ê ûd dengê wî nizm e. Ja carekî me dî dawetkî çêdibe di malkî de, ez çûm min dî ji virê ji Diyarbekir grûpekî anîne, çavê min cimbûş ket. Çavê min cimbûş ket, dengê wî bilind bû. Gava min dî dengê wî bilind e, û têlê wî û têlê ûdê yek in. Bawer ke min got ez ê yekî cimbûşkî ji xwe re bînim ji Tirkiyeyê. Min yek anî min dest cimbûşê kir û heya niha cimbûş lê dixim. Sedema vê yekê heya ku çûn rahmetê jî bavê min diya min bi hev re di malê de kurdî xeber dan. Em ê ji wan kurdî elimîn. Û bavê min jî şiîrvan bû. Şiîra dinivîsand ji min re. Mîsala xeberê, Bilbilo, Diçim diçim, bi hesreta Yêrêvanê. Wisa çend heb ji min re daye, min nivîsandiye, min kiriye kilam. Bavê min got, Ez ku xilas bûme li dinyayê, rûyê dinyayê, bi xêra Kurda xilas bûme. Û tu jî ana sax î, ber çavê min î, ew bi xêra Kurda ye. Ez ji te re ez ê nesîhetkî bidim, heya sax î Kurda ji bîra nekî, miletê Kurda, ji wan re qulix bikî, ji wan re alîkarî bikî bi hunerê xwe, bi dengê xwe bibî ji dostê wan. Min xatirê bavê xwe neşikand. Wesiyeta bavê xwe min nekişand. Sedema me gava ez kurdî dibêjim ez tişt tînim bîra wan. Derd û kul tînim bîra wan. Ji xwe kilam û huner vana lêxistin tev derd û kul in. Derdê me û ermeniya û kurda pir e. Bo yekê ez kilama dibêjim min ji bi radyoyê lêxist nêzîkî 18 sal. Piştre 95 de ez derketim hatim Ewropa. Çûm şeva, min 12 heb kasêt çêkiriye, min bela kiriye, min daye gel û hê jî ûmûda me ez çend heb jî çêkim. Ez ana li vir peyde dibim li Diyarbekir, ez dixwazim kasêtkî jî nû li vir çêkim. Belkî klîpkî jî çêkim, dilê min heye. Tu gava dibê sirgûn ev ne sirgûn bû. Hatin me birin Ermenistanê çimkî milet kêm bû. Welatê Ermenistanê sala 1965 a. Ez tenê wiya nabêjim yan li Ewropayê jî li wira jî yanî sirgûn nebe jî xerîbî em bêjin. Xerîbî. Penaberî karî bêjin lê sirgûnî ne. Bibirîne yanî ji min re kar ma, ji min re kar ma ev hunera xwe di Radyo Yêrêvanê de bi pêş de bir. Çimkî li wirê sazkar, note û lêxistox, dengbêj pir bûn bi kalîtekî bilind. Bi ji wan aqil stand, bi ji wan huner hîn bûm û ez pêş de çûm. Maleta kilama Bilbilo tîne ser mesela Kurda, Ermeniya, Siryaniya ê ku penaber bûne ji welatê xwe. Bilbil hêlîna wî xera bûye, hêlîna wî tune. Em jî weka bilbil bê hêlîn in. Bavê min mesele anî ser wan. Gava da min vê kilamê got ser van gelan e. Min miqam çêkir, ewî pirs da min û me bela kir, me xiste kasêta û em di şayiya de dibêjin, di şeva de dibêjin û gel zav ecibiyandiye vî kilamê û bi maneyê jî hûn tev zanin. Çeşîtê kilama ji xwe sê çar heb in. Hene şoreşgerî, hene evîntî, hene xerîbî. Ana ne wextê êdî şoreşgerî ye. Me dest pê kiriye em evîntî pir derdixin. Em kasêta çêdikin ser evîntiyê, ser xerîbiyê. Lê şoreşgeriyê me paş da hişt, me kêm histiye, hiştiye. Û gel jî zaf hez dike ev kilamê me yê evîntiyê û xerîbiyê. Di rojmane jîna min da hem şîn û hem şayî di nav hev da. Dûrketina şîrîn yarê li min vekir deriyê kul û derda. Bû bilbilê bask şikestî dil û cegerê ma gir pê ketî. Her kes sax mam li vê dinê ez ê bar kim herim ji vî welatî. Bûm bilbilê bas şikestî dil û cegerê ma gir pê ketî. Her kes sax mam li vê dinê ez ê bar kim herim ji vî welatî. Dayê bîne def û zirnê govend û dîlanê bigerîne. Qîz û xortê me civiyane ji nav qîz û xortan ya nav şêrîne. Bûm bilbilê bask şikestî dil û cegerê ma gir pê ketî. Her kes sax mam li vê dinê ez ê bar kim herim ji vî welatî. Wey gurbetê wey gurbetê wey gurbetê qeda li te ketê. Wey gurbetê wey gurbetê wey gurbetê qeda li te ketê. Ji xweşiya te şa nebûm nema baweriya min bi te tê. Welle ji xweşiya te şa nebûm welle nema baweriya min bi te tê. Wey gurbetê meke meke mal û malbata te xira meke. Em ji welatê xwe dûr ketine Welle havîna te me germ nake Wey gurbetê meke meke Mal û malbata te xira meke Em ji welatê xwe dûr ketine Welle havîna te me germ nake. Wey gurbetê malî ne ava Tu car li te nakim tu silava Wey gurbetê malî ne ava Tu car li te nakim tu silava Hêsir di çavan da nema Wa em kor bûne bi her du çavan. Welle hêsir di çavan de nema. Wa em kor bûne bi her du çavan. Wey gurbetê meke meke mal û malbata te xira meke. Em li welatê xwe dûr ketine. Welle havîna te me germ nake. Tezkal kirim bi ciwanî lê ez xort bûm tu baş zanî Pelê dara min te weşand Bihar çû te payîzanî Pelê dara min te weşand Bihar çû te payîzanî Birîn kûr e cebar nabe. Bi dermana rehet nabe Heyfa min tê li wê heyfê Ku li mirinê çare nabe Heyfa min tê li wê heyfê Ku li mirinê çare nabe Ez kal kirim bi ciwanî Lê ez xort bûm tu baş zanî Pelê dara min te weşand Bihar çû te payîzanî Pelê dara min te weşand Bihar çû te payîzanî. Ka tu binêr li halê min Te çi aniye li serê min Birînê zor daye ser min Mirin gelek nêzîk bûn min Birînê zor daye ser min Mirin gelek nêzîk bûn min Te spîr kirim bi ciwanî Lê ez xort bûm tu baş zanî Pelê dara min te weşand.